و ئاپۆ عوسمان وەکو هەون دەزانن ینی خودیە ڕامانە دامەزراندنە پارتیک نەتەوەی کوردی بوو لە سووریا ji destpêka xebata xwe ye û berî wê najî wek kadrokî di tevgera xwe bûn di îşkir û hat girtin û gelek eziyet dît di wê demê de û duwarê wek nivîskarekî Kurd duwarê edeba Kurdî jî gelek nivîsand û elîfba jî çêkir û gelek pirtûkê Kurdî jî çêkirin û gelek yanî kitabê Kurdî jî çêkirin. Osman Sebrî yek ji wan nivîskar û debayê Kurdî di pêşengiya edeba Kurdî dikirin û ev bi şehdebûna gelek nivîskarê mezin jî dibînin Osman yek ji wan yanî kesê ku pêşengiya edeba Kurdî kir ji heftê salî heta nihade. Di sala pêncî û şeşa de Apo Osman xwediyê ramana wek me got damezrandina Partî Kurdî bû û wê wextê têkilî peywendî çend rewşenbîrê Kurd re kirin û piştî çend civata di sala pêncî û hefta di çardê Hezîranê de civatek li Helebê li dar ket li mala Nemir Mihemed Elî Xoca di wê civatê de yekemîn partî li Sûriya hat damezrandin û ew partî jî damezrandin hevalê wî yek ji wa Nemir Hemîd Derwîş bû, Reşîd Hemo bû, Mihemed Elî Xoca bû, Şewket Henan bû, Hemze Nûêran bû, Xelîl Mihemed bû, ev tev de hevalê wî bûn di damezrandina partiyê de. Di pişt re yanî piştî nêzîkî salekê siyasetmedar û rewşenbîrekî xwedîrolek mezin Diktor Nûreddîn Zaza ew jî tev li refê partî bû di sala pêncî û heşta de ez bawerim û hat damezrandin wek serokê partî û Apo Osman jî wek sekreterê partî. Belê piştî di sala girtinek mezin çêbû serokê partî Diktor Nûreddîn Zaza, sekreterê partî Osman Sebrî gelek endamê mekteb siyasî û serokatiya partî hatin girtin sala 1960 li Helebê piştî mehkemak bi navê Mehkeme Emnî Dewlê ji war çêkirin ew berê wadan hepsa mezê a bi nav û deng li Şamê Osman Sebrî di wê hepsê de jî ez bawerim nêzîka di sala qedand. Apo Osman yek ji gelkî naskirî bû jiyana xwe di hepsa de û di mulaheqa de û di nefiya de yanî derbas kiriye. Li sê perçê Kurdistanê jî ket hepsa de. Li Bakurê Kurdistanê zêdî hepsekê dît û bi salama li Başûrê Kurdistanê sarekê ma di hepsê de. Li Rojavayê Kurdistanê jî ez bawerim hemû hepsê Sûrî dîtin yanî ê Heleb û ê Şam û ê hemû herêmê Sûriya. Apo Osman yanî wek siyasetmedarekî gelek eziyet dît ji destê dijmin û malbata wî jî gelek ji malbata wî şehîd bûn dema şewreşa Şêx Saîd berdewam Apo xwediyê wê nerîna şewreşgêrî bû û didît bi berxwedanê bi têkoşînê kare muwaceha dijmin bike. Yani xwediyê wê siyasetê bû bi rastî û yanî berdewam kir di ramana xwe de siyaseta xwe de di cara jî ez dizanim ki nefî bû carkê nefî bû Efrîqiya Cezîra Medgeşqer li Cezîra Medgeşqer demek gelekî bi eziyet qedand ji me re behs dikir gelekî zehmet bû cê nefiya wî. Di pişt re jî sala 68 nefî bû Swêda yanî rejîma Sûrî ag di wê demê de Nûreddîn Atasî Serokkomarê Sûrî bû ew nefî kirin Swêda li Swêda jî bincav bû yanî aliyê
rejimiydi. Belê ma yani ma xwediyê wê ramanê xwediyê wê ew ê û Apo Osman naskirî bû jî dema hat girtin li pêşiya muxaberata xwediyê wê helwesta şewreşgerî bû. Yani ti carî serê xwe netewand. Ti carî serê xwe netewandî hepsa de li pêşiya tehqîqa, li pêşiya istixbarata, pêşiya ewa ew berdewam wek simbolek yani mêraniyê û cesûr wek xebatkirekî cesûr li pêşiya dijmin li pêşiya tehqîqata di hepsa de di zinzana de ez bawerim dor 19 sala di hepsa de û di nefyê de qedand. Yani ez bawer nakim di tevgera Kurdî Sûrî de kesî qendir Osman Sebrî ev eziyet dî, eziyeta hepsa û a nefya û ewa û berdewam kir bi vî rengî heta sala 69 sala 69 de Apo Osman istîfa kir. Emrê wî jî vê wextê mezin bibû. Çû yani mala wî li Şamê bû, li taxa Kurdî bû. Çû li malê rûnişt. Lê ma yek ji wan kesê daîmen rewşa milletê xwe dişopand bi taybet li Kurdistana Bakur ji ber ew kul di dilê wî dimabû a Bakurê Kurdistanê. Wek ez dizanim wek ez wî nas dikim yani dema gidev jê qeriya jî carê me serdana wî dikir, me ziyareta wî dikir. Piştî heştê yî têkiliyê wî bi Partiya Karkerê Kurdistan re çêbûn. Belê giha bû rewşek yani bi emrê xwe gelekî pêş diçû û ez zanim her demekê jî serok Apo, serok Ocalan yani serdana wî dikir û yani guhdanek taybet hebû ji Osman Sebrî re. Bi vî rengî berdewam kir û ma yani ma yekî belengaz, yekî bêimkan yani tê bîra min xaniyê wî di odekê wilo pûçik bûn. Car caran nexweş diket heqê dermanî wî tune bû. Yani ez karim vê jî wek tiştekî derbas bûyê ez bêjim. Carekê berpirsyarekî Kurdistana Başûr li Şamê ji min got me bihîstî Apo Osman nexweşim got ez wî em çûn serdanê alîkarî kijer qedimand. Alîkarî got Apo ji bo dermanê te û ji bo evê te Apo qebûl nekir. Perî wî lê vegerandin got ez nemextacim. Got ez nemextacî pera me û dermanê xwe ez karim bînim ew pera meş. Yani ew wî giha bû wê qenaetê digot ev partî rojekê yani hêviya min tê dixurtê got rizgariya Kurdistanê serdestê wê be. Yek ji wan kesê jiyana xwe heftê salî kir xizmeta gelê xwe de, xizmeta welatê xwe de heta roja dawî çû ser dilovaniya xwe. Gelek ji marbata wî şehîd bûn serdestê Tirka ji ber wilo jî û gelek yani milletê wî jî dema Golbakur bû dît yani hovetiya got dewleta Tirk dikir, wehşiyeta got dewleta Tirk dikir ji ber wilo Apo ti hêviyê wî di dewleta Tirk yani kîja partî li Tirkiya bihata yani ewa rejimê bikira Apo bêhêvî bû ji wan a digot li Bakurê Kurdistanê divê berxwedanê û bi serhildana em karibin Kurdistanê rizgar bikin. Didît faşistin yani vî çavî wandarî ev yani rejîmin faşistin ev rejîmê faşist ti carî nikare اعترافê bi mafê milletekî wek Kurd bike ji ber wilo Apo tim bi şewreşê re bû. Têkiliyê wî Ocalan têkilîn taybet bûn wek me got. Ocalan jî wî jî Ocalan didît ew serokê di pêşerojê de wê karibe yani pêşengiya gelê xwe bike, pêşengiya milletê xwe bike û karibe vî milletî rizgar bike.